Rezo Slav havalanıcı Slav من تایبەتی بۆ ئەو کەسانە نەبێن بینایە ئەوێ ڤیدیۆتیان هەڤاڵان vêrê ez hewe wanekî bêjim geleka giringek wam hemî rojane pê bîne û bit gelek cara bû me arîşên şêwin ku navçavên kesekî diyar kirîn me neviya diyar ken vîdyoyekê da bes spoyê diyar kirîn û ya çû jî li vêrê min vetin ez nîşade bidem ka te fêr bikim ka çawa dê wan navçava di maskekî de yan de şîlîkek û kes neniyasîtin ka kîş kese de vedin yan nivêsîneke her cihekê te hebîtin tu şey maskekî bidaniya ser vêrê vêrê şîlîkek û kes wî cî nexînîtin bu nimune min wênekê amade kiriye her wênekê xwe ji ber YouTube'î da rekib te vîdyoya me vêrê navçavên min şelînin vêrê jî wekî dibêjin azayîne Reka Photoshop'ı gelek yapsana ya, bazı blorekî de gelek yapsana ya. Bas Adobe Premiere'ı da piçeket vetin em kar serbiken ya jî gelek yapsana ya az rekeka gelek yapsana ya nişan edem. Tu jî min fêr be. Evet zanın em destxweşî etken evet nazanin jî bila bixweşmen bigirin tiştekî normal ew nazanin neşerine. Em diçîne ser Adobe Premiere'ı. Despêka em sekûnsê xwe çetken vî rengî ye min ya. Vêrê hevalan min vîdyoyeka xwe xwe amade kiriye kevne jî bes me ji ber YouTube'î bû da rekib de me ku em vê klîpê bînîne xwarê. Klîpek vêrê min amade kiribû. Vêrê hevalan demê tu vîdyoyê tîniye vêrê. Her çirekek hebîtin ez dê bez vîdyoyînim de em şên nifayê xwe jê bînîn. Ez dê bez vîdyoyînim ez dengî nayînim. Hevalan vêrê demê tu klîpê xwe mezin dikeyî vêrê ne li vêrê negire wisa vêrekê mezin neke ew ya xelet e çi ku eger te vêrekê mezin kiriye ve te qualîtî ji dest e bes tu vêrê klîke û be F control scalê pîçekê mezin lêke ve te pîçekê klîpa xwe mezin lêke çinîka pîçekê de îmîne xwarê de diriz bîdin vêrê me vîdyoya xwe îno me Video jî mezin kir me kira di nav sekûnsê da bes vêrê amaja biçekî bidem ku ew jî da demê tu klîpê de klîkeyî diçe ser efekt efekt ya diyar e Bica te divitin çargoşa bîniya navçavêtiyan jî te divitin tinê şîlîkey bica ez dê bi te rekê bêjim ya de jî xemata ka te divitin tu şîlîkê yan tu çargoşa vexya navçavî dihêne vî beşî evî faz blorî dê girî diket nav klîpê de berê xwe bidê eşkilê zayî dade ser an ku ser zêde bû di berdek li vêrê navçav diyarin ev e groverke te tu şêwê grover bazinê daniya navçava yan te vî şêwekê çargoşa daniya navçava ku nivêsîneke çi eger nivêsîn bitin tu şê çargoşayê daniya eger navçav bin tu şê baz nedaniya an jî te vetin reka pênûsî daniya ka te kirî divê daniya ji her dirist e em dê vê çekin pir reka baz ne çiku bes me navçavekeyî da hevalan min ev klîpê naxwarê ji ber ku da YouTube'î rekê da te me ku em vê klîpê bikêne di nav YouTube'î de ev venike min navçav dirist te navçav dirist te çêkirin te qiyasdayê dê hî piçekî blurî de ye blurîne seve dê piçekî şîlîkê şêlî bû mana ye şêlî bû vêrê de divitin ka berê xwe bidê ka gel livît an nalivîtin ya dilivîtin bînin ev di vêrê têstkey ev bez caribînî nikeya liv levîtin dirist e piştîngê eger jê xilas bûyî dê Sanki de her caribîniye ve ya dirist nike dirist karê xwe diketin vêrê dê evî maskî dê ser gund jînî vekî dibêjin dê damez jînî ser wan navçava da ev fuks e ev şîletiye mî te wan navçava ve dê play lêdayîn
عادیه تو شی استوب جیب کی بس با گرین که او میتپ نوچو و ده باشتر بیت اگر تو شی استوب جی کی تشه که هر زور نورمال ده تو خاصن کی ده ویدیو هر دیار کردن مکمل وید و کلیپی تست کن من نویا ام ده ورگش چند نو دا اکسپورت کن میدیا دوشه کنترل زدن املی داید هر تا ویجی در هتا سر اکسپورته اون تا ویجی با پرکا فایلی با اکسپورت و میدیا دام نداکی بین هم دیکنت ناف دسکتوپی دام نکنه چه فولدر دا دایا ماس تست ماسکیه میکنم ده تجربه کسر کن الوری از کلیپ خو هردم سر ویدیو چت کم اج 264 از وید کم 1008 یا یوتیوبی اما همین سیخات همی یا کوالیتی همی یا اج دیه بس برابر اگر کلیپ کامن یا موبایل بیت نس کم 1008 ده گلشتلی نبیدن اگر یا کامبیوتر بیت نس کم 4K بس الوری دین یا یوتیوبی چکو کلیپ یا موبایل ده گلشتلی نبیدن ده که یوتیوب 1008 نقول اگر کامیری بیدیم تو شکل 4K بس اولش دیگه بندانه چند کلیپ دوید نمتر بیسته خواهده از دیگه مزدور حشتی اولی که ویدیو همه برای ویدیومایی که بیا اول کلیپ همه نم اوپن که برای خوب دانه که دی کلیپ و بیتن نوچاف شلین دیار نکن درست اولان اول رکا کو تو بنافشا و کسا کی شیلی که کو که کسا دیار نکرد جا هر کسا کی بیتن یا نویسنه کی بیتن یا چی بیتن تو تشید شکل زور نورمالا تو شی و نافشا و شیلی که دو خواست دامت خوش بود و همین سرکفتی بین پانه یا خود گلایه بیتو خود داری کاری و هم میاکدن دامت خوش بود